Bi destpêka nexweşîna koronayê re hûn dizanin hemû cîhan ket malê xwe. Em jî ketin malê, em hînî malê nebûne. Çi bikin, çawa bikin her kesî êrîşî înternetê kir. Hinek ji xwe re televîzyonê taybet vekirin, hinek bûn pêşkeşvan, hinek bûn fenomen, hinek bûn dîrokzan, hinek bûn herê. Her kes bû tiştek û televîzyonek ji xwe re vekirin û dest bi weşana zindî kirin. Me jî xwest em vê mijarê bigirine dest. Niha televîzyoneke me heye bi navê Gulfîncan TV. Erê em ê di vê mijarê de niha bernameyeke wê ya zindî heye. Her em bala xwe bidinê ke Gulfîncan TV'yê çi diqewime. Belê televîzyona me jî ev e. Tiştekî ecêb derketiye holê ne wer? Sakî wisa pir pir xurt nîne. Ha ne tiştek hema hema ber berê ye ku tiştek werê serî ez bawerim Sîdar ev çêkirî ne wer? Sîdar! Sîdar! Kele were. Sîdar di serî de destê te xweş bê te bi rastî jî tiştekî pir hêja ava kiriye. Hinek destxetê wî nexwarin gelo? Yani ji me jî nek xwar hat ama yani baş xuya dike ya. Baş e. Pirsgirêk çi ye? Gazî min kir lê. Na na pirsgirêk tune ye ya min got yanê dibû mirov pê hinek hin xurt çêke. Ez ona tirsime dim gelo wê dawiya skêçê bînê an neynê. Wala ez ne bawerim dawiya skêçê were. Hele te bikire. Ez jî ne bawerim. Yani we tiştekî wisa henek çêkiriye ne we? Yani Yavuz heye. Yavuz Ha rêsir ê. Yani min got em tiştekî baş çêkin xira nebe. Yani nekî bira rastî be. Ku hewce nake em Heneka dikin, bernameye nizam çi. Hewce nake yani. Di lîstikê de dibe ev tişt xira jî bibe yani ku piskirêk nîne yani. No, ya xira bê jî piskirêk nîne. Yani hûn dibêjin yani tu reîsir wiha fikirîne. Hûn dibêjin ji xwe bername bername hinek henek e, bila deqora me jî hinek hinek henek be. Bo bila kartonê te xwar bin. Sîdar. Mêze. Ha, yani ew jî. A neyse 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 wela mijar mijar herhalde ber cekî xirab. Ber cekî xiraba diçê niha tu reîs. Hadi hadi em biçin. Belê hûn û Gulfîncan TV. Deng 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 ceribandin. Şopîner. Hûn min temaşe dikin dibînin an na? Eger ku hûn min bibînin dengê min dibihîzin ji kerema xwe emojiyeke bi rûken ji min re bişînin. Baş e? Walla min dibêjim ez çima şopîner min nabînin. Belê dem baş dem baş dem baş ji we re. Li ser navê Gulfîncan TV Xelef ez bi hurmet we tevan silav dikim. Belê temaşevanên hêja em niha îro jî bi bernamek taybet pêşberî we ne. Em wek hunermend, wek çalakger, wek parazvanên çand, huner, wêne, wêje, edebiyat û reqsê û carek din di xizmeta we de ne. Belê ez serê we neêşînim zêde Ez dixwazim gulfîncan çi ye? Çima gulfîncan? Wateya wê çi ye? Yanî gulfîncan çi ye? Tu zanî tu fîncanekî û gulekê tînî ba hev û bi kêleka wê re jî em bêjin tu TV'ê girê dide dibe çi? Dibe yanî Gulfîncan TV. Ha eva çi ye? Eva huner e. Lê hunermend çi ye? Şopîner. Bişopîne. Guhê xwe bide min. Yanî hunermend jî wekî şûşekê avê tijî ye. Û em bêjin şûşekê vala jî heye. Ha kîjan vana hunermend e? Elbet şûşa tijî. Çima? Êna tijî ye, têr û tijî ye. Lê bes ya dî tu dikarî bêjî va hunermend e? Ê na. Ê dê çima na? Ê vala ye vala. Ha yanî hunermend tiştekî wiha ye. Edebiyat. Edebiyat çi ye? Edeb. Ha arkeolojî jî hunerek e. Çima huner e? Tu erdî dikolî, dikolî, dikolî tu peykerekî dibînî. Va çi ye? Eva huner e. Belê yanî ez serê we neêşînim. Yanî em wek Gulfîncan TV di asta navnetewî de li diyasporayê, li Rojhilata Navîn yanî gelek kes me temaşe dike dişopîne. Ez binêrim belê niha vê gavê heft kes me temaşe dike. Berî ku em bêjin me dest bernama xwe nekirî ez dixwazim mêvanên xwe yên hunermend bi we bidim naskirin. Xewê di edebiyata kurdî de careyek kem e ku di xewa xwe de yew helbesta dinivîsîne, helbesta dixwîne. Yanê va taybetmendiyê wê ye. Hunermendê duyem kî ye? Tajdînê Moşê, Tajdînê Moşê, yanî ev jî bi cîhazê xwe yê dawetê tê naskirin. Hunermendê sêyemîn kê ye? Gurzoyê çavreşê. Gurzoyê çavreşê. Ez çavê te bixwim Gurzo. Merheba hevalê Xelef. Merheba merheba. Belê em navê gavê Hozanê Dilan. Hozanê mezin. Tajdînê Moşê dest pê bikin. Tajdînê Moşê tu gelek bi xêr hatî. Ez ne Tajdîn im. Ez keça wê me. Û bavê te li ku ye? Bav diçe tuwaletê. E ka gazî bavê xwe bike bila were. Ez gazî nakim. Care gazî bike bike ku ez gazî nakim. Ez gazî nakim ez ji xwe li stûkê bilîzim. Ê baş e şopînerên me. Me temaşe bikin ez bawer im ne amade ye vê gavê em xwe bigehînin xwişka xewê. Xwişka xewê tu gelek bi xêr hatî. Xwişka xewê. Ew ca kaş xew ra bela. Xwişka xewê raza ye. Ah xwişkê. Ah xwişkê tu çima çûyî xwişkê. Xwişkê xwişkê dem min wişkê. Tu çima ketî pey mirîşkê ketî qula mişkê. Ax xwişkê ax. Xwişkê. Yanî eva huner e. Eva helbest e. Şopîner, deqekê bisekinin. Nala te were erwan. Gurzoyê çavreşê. Gurzoyê çavreşê tu gele bi xêr hatî. Nav xêrê de me birayê xelef. Binêr binêr. Her bijî her bijî. Belê her ku diçe şopînerê me zêde dibin û Ez bawer im. Birayê Xelef, birayê Xelef ez teqlîdekî bikim. He belê belê bike bike. Şopîner. Binêr. Weylê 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 lê min xewna xwe dadîbû. Her bijî, her bijî, her bijî, her bijî, her bijî. Tu dikarî teqlîdekî din bikî? Her bijî ji te re, her bijî ji te re. Belê ku her diçe geş dike. Ji kerema xwe te huş bela. Xwişkê Eyşê, xwişkê dem min wişkê. Ya dem menûşkê ka bisekine da xwişka xewê. Ketî qula ji mişkê. Xwişka xewê. Na tu ne dorê dayî. Belê şopînerên me. Me qala Tajdînê Mûşî kiribû. Hozanê Dilan, Hozan dê Dila tu gelekî bi xêr hatî. Ez keça wê me. Care gazî bavê xwe ke guher keça min. Te bila were dê. Ji min ez gazî nakim baba. Keça kerê. Belê şopîner, me temaşe bike. Hindik ma. Peki wê dare dest pê kir. Belê Tajdîn, Tajdînê Moşê. Hevalê Tajdîn di ser çavan hatiye hevalê Tajdîn. Ez heyranê te me. S S Tu gelek bi xêr hatî Tajdîn. S A S A Alo alo. Tajdu. S A S Ya ca ka dengê xwe derxe Tajdu. S A Biborîn şopîner. S A Kekê Xelef dengê min tê te? Ha erê erê ha tu gelekî bi xêr hatî. Ser sera û ser çavê min re Kekê Xelef ji bo ku te ez gaz. Birayê deng! Beşdarî vê bernameyê bûm ez gelek serbilind im û her wiha ez xwişka xewê ji vê derê heta wê derê silav dikim. Ez ji we silav dikim ez ji we silav şopîner silavên germ ji we re şînim. Birayê Gurzo jî silav dikim ser sera û ser çavê min. Ê tu çawa yî baş î? Kekê Xelef ez hinekî nexweş im. Ez doh bi şev çûm dahatê heta nîvê şevê min stran got. Belê belê. Ez birçî bûm û min zêde jî paste xwar, paste jî beyat bû. Ji ber wê ez hinekî zikêşî bûm. Biborin. Nigikî min li tuwaletê, nigikî min li vir e. Tam tişt pê nayê. Tu dest kilama xwe bike. Kekê Xelef. Hemû kes bi kelecanî li benda te ye na. Kekê Xelef berî ku ez strana bibêjim dixwazim hinekî derd û kulê xwe vebêjim. Kerem ke bibêje. Kekê Xelef bila hemû hemû berpirsyarên me, berpirsyarên dawatan, hemû bila berpirsyarên dinyayê bila li me gudarî bikin. Temaşevan gudarî bikin. Şopîner. Kekê Xelef xwediyê dawatan heqê me dixwin. Xwediyê dawatan perê me nadin. Ew ên ku cihaza kirê dikin pere zêde ji me distînin. Ew ê ku erebe bi me didin kirêkirin zêde pere digirin. Baxşîş jî êdî rakirine kekê Xelef. Pereyên sexte davêjin ser me kekê Xelef û me dixapînin. Ma em ne kure ne? Ma em ne xwedî zarok in? Ew ê ku pere ji me distînin û heqê me dixwin. Bîp bîp. Bila hemû dinya. Bîp bîp ji kerema xwe xebera nebêje la em di weşana zindî de ne Tajdîn. Merheba bira. Ma em ne xwedî zarok in. Birêz Xelef. Tajdîn Tajdîn. Birêz Xelef. Belê ka ez niha Me binêrim helbestekî jî şopînerên ji bo me. xalê xwe nivîsî. Birêz Xewê ca tu mesela. Xalo. Xewê bis. Xalo. Xewê tu hiş bela. Te çima Bes. carekî negot elo elo. Nalet li te were. Xalo ev çi halo. Eve çi hale ya? Kambax kir çû. Xalo tu çima çû? Gurzo. Guro gurzo gurzoyê çavreşî. Ta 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 Gurzo vay fiya xwe bigre vay fiya xwe bigre. Mobîla xwe veke gurzo. Guro ca. Hadi biray tay Merhaba merhaba hevalê xelef dîsa merhaba. Belê şopîner. Gurzoyê çavreşî gurzoyê çavreşî. Tu dikarî çend teqlîda ji min re bikî? Belê, çawa? Li benda te ne bi kelecanî li benda te ne her ku çe zêde be. Ana vê gavê gehiştin 400 kese vê gavê me temaşe dike. Belê binibû. Besi mesele besi mese gur bavê terese Besi mesele besi mese bav gawir dê terese Besi mesele besi mese bav gawir dê terese terese lê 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 Hay saeta te xweş te çawa geş kir. Rastî jî a niha vê gavê ji 400 derbasî 550 kes niha vê gavê me temaşe dike. Gurzo ez ê te dexekê bisekînim car din. Terese besi mese Xalo xalo ev çi hale lo. Ya caka caka tu bisekîne ne dûra te ye. Xalo xalo lo lo xalo Ya xalo Tajdîn besi mesele Tajdîn Tajdîn Kerem ka. Tajdînê Moşî. Kerem ka. Hevalê xelef. Kerem. terese Bêje. Kerem keke xelef. Xal. Gurzo Peki, xelaf. Gurzo Gurzo bikevî. Besi mesele besi mese besi mesele besi mese besi mesele besi mese bav gawir dê terese Çi hale lo lo çi hale lo xal. Biray xelef biray xelef Kerem ke fermo. Ez dikarim zimanê xwe pozê xwe bikim dikarî Keke xelef. Belê belê kerem ke. Binêrî şopînerên hêja çawa zimanê xwe li pozê xwe dixe. Ha vajê nereke. Vajê nereke. Biray xelef biray xelef Kerem ke. Ez teqlîdekî bikim bize Binêr şopîner binêr. Hema şevan. Helal beşdara, helal beşdara. Rastî jî te bernama me geş kir, te bernama me geş kir. Taşdîn. S A. Yekê bêje lê bes. Kim? Keke xelef hûn dizanin em di rewşeke giran da derbas dibin. Hêvajoyekî kambax da derbas Ya dibin. ez ez dizanim, ez di rewşeke niha xerab da me ji kerema xwe Ez jî- şopînerên me li bendê ne. Ez jî- Navê gav 550 kes me temaşe dikin, hema bi kurtasî kilama xwe bêje piştre here. Dê. Ez jî wek hunermendekî vî gelê dixwazim li ser vî gelê strana xwe bibêjim. Belê. Fermo. Kerem ke. Belê şopînerên me. Koronavirüs derketiye ziravê me qetiyaye. Koronavirüs derketiye ziravê me qetiyaye. Li Çînê li İranê derketiye hatiye Wanê. Li Çînê li İranê daket hat Wanê. Korona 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 Covid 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 korona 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 Kurmanç te bixwe bi nana. Kurmanç te bixwe bi nana. Her bijî, her bijî, her bijî saeta we xweş, saeta we xweş. Gurzo, Gurzo, Gurzo çavreşî. Belê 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 ez birim Tu min guhdar dikî? Belê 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 ez ve guhdar Bi nana. Misal cala. Tu dikarî teqlîda Serhat Çaneva ji me re bikî? Belê çawa Merhaba melli melli Her bijî. Zimbiri kaytan kaleni Zimbiri kaytan kaleni Hele melli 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 Çimburi kaytan kaleni Çimburi kaytan kaleni Hay mali ava, mali ava, mali ava. Tu her hebî, her bijî. Xaltî xaltî. Na korona korona na. Ah xaltî tu çima çû ji vî welatî? Dev û pozê te tevlewitî. Ah. Xaltî. Xaltî dev poz lewitî. Xaltî. Ya cama tu bimre. Tu hema bimre tu nebêje ya. Xaltî. Xaltî bêjing bê av nabe xaltî. Yani eve çi ye? Xaltî tu çima çûyî? Te çima min ji xew şiya nekir Di dest me de di dest me de heft kes man ya. Ev çi Ya xewê ka laletin? bisene la. Ka bisene. Gurzo. Belê birêz Xelef merheba ji te re. Gurzo tu dikarî çend teqlîdên me yanî ji bo şopîneran bikî? Birêz Gurzo binêr. Belê. Binêr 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 şopîner binêr. Temaşevan. Temaşevan rastî jî pir kêfxweş dibin. Bike bike. Her bijî ji te re. Her bijî her bijî her bijî. Tu danê eva teqlîda çi ye birayê Xelef? Ya çi ye? Eva ya pisîka ye. Rastî jî tu kesek gelekî komîk î. Ez te pir diecibînim, şopîner jî te pir Ez ez hemî şopîneran re silavê xwe dibêjim bila qerara min ê û tu bên temaşe bikin bila bibin abone. Şopîner, binir, hanê bi rêya Gul Fîncan TV we tevan silav dike ha. Tajînê moşî tu? Kekê Xelef ez ji te xeyidî me. Çima? Kekê Xelef te ne ez te stêra bi dilê xwe ez derdê xwe vebêjim. Êna çaxê ku tu xwişka xewê dibêjin temaşevan hemû direvin ha ana binê gurdoyê çavreşê bi teqlîdekê bi hezaran kes anî ser ekranê la. A. Belê temaşevan êca. Tamam kekê Xelef ez ê strana dawî jî bêjim. Bila kim be. Aman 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 Tibzê tibzê tibzeynê Zeynebê ha Zeynebê Tibzê tibzê Zeynebê melhemê Tibzê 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 lê Zeynebê ha Zeynebê Tibzê tibzê Zeynebê melhemê Zeynebê qîza meta me Zeynebê ha Zeynebê Zeynebê qîza meta me melhemê Metê, Metê, Zeynebê. Melhemê. Qîza Metê, Zeynebê. Qîza Metê, Qîza Metê. Tu hiş be. Zeynebê, zir Zeynebê. Qîza Metê, Zeynebê, zir Zeynebê. Xwişka xewê cekala emûciya binêre. Metê. Ka şopîner çi dibêjin, ka çi dibêjin. Ay malê ava malê avê Her bijî her bijî rastî jî te ev bername xweş û geş kir. Belê em niha gihiştin Çend kesan 1050 kes niha vê gavê me temaşe dike. Belê temaşevanên ji şopînerên me yên ezîz. Em geştin dawiya bernama xwe hê ku em negihiştin ez bawer im şopîner dixwazin ne pirsa ji mêvanên min bikin. Pirsa yekem ji xewê ye. Xewê xanim. Xewê. Ah, Meta Eyşê, Meta. Ya da ji Meta Meta Eyşê berde la. Pirsa ji te dikin şopîner. Dibêjin xal, xaltî, xwişk li ku derê ne te ew qas helbest li derwa çêkirîne. Kerem ke, bi kurtasî. Neçûne cihekî derketine hewşê. Çûne hewşê. Belê pirsa sêyem jî ji Tajdînê Mûşê dike. Tajdînê Mûşî dibêjin Tajdînê Mûşî dikare ji me re çi bêje yanî yanî peyamekî biçûk. Ez silavên germ dişînim, em di bin şert û mercên giran de xebatê xwe didomînin, lê ji bo vî gelî em her tim li ser piyan in û em ê di her şert û mercê giran de wê stranê xwe bibêjin. Wekî min parazvanê çand, huner, wêje, wêne, reqs, folklor ne wisa? Belê. Belê. Pirsa sêyem jî ji Gurzoyê Çavreşî. Belê. Gurzoyê Çavreşî TikTok yanî çi ye? TikTok çi ye zanî? Erê. Binêr çok huner. Birêz Xelef, birêz Xelef. Ew kekî min heye, çîrokekî min biçûk ez ji we re bêjim. Belê bêje bêje. Mirovekî rojek çûye Afrîkayê. Bel. Ew Afrikayê. Ama qas. Her bijî ji te re. Rast bijî. Ya tu merivê komîk ya. Belê pirsa sêyem jî ji min re dibêjin ka binêrim dibêjin eger ku ev korona me nekuje wê ev bernama te me bikuje xwelî li serê te xwelî li serê mêvanê te Tajdînê Mûşê xewê her bijî gurzo yanî çima mesele Ma qe ne hunermend in. Yanî em jî wekî gurzo nînin. Wekî xewê nînin. Eyb e eyb, şerm e ji we re. Êna ev sê saet em kedê din li vir. Ji bo ku em we şad û bextewar bikin. Tamam, em geştin dawiya bername xwe heta bername kirin. Kekê Xelef. Da. Dem baş, dem baş, şopîner. Kekê Xelef tu me dişînî? Çi? Tu me dişînî kekê Xelef. Erê ez we her dikan dişînim. Kekê Xelef. Tajdîn. Xewê. Hûn ji bernama min ji kerema xwe derkevin. Gozo dest pê bike. Kekê Xelef ez jî dikarim. Her bijî, her bijî, her bijî, her bijî, her bijî, her bijî. Melhemê. Babo dê telefonê bide min. Gurzo, Gurzo dest pê bike. Birêz Xelef, mirovek hebûye? Lebê? Tu nebûye. Çi mirovek komîk e. Helal be ji te re, helal be. Ha? Birêz Xelef, birêz Xelef. Ha? Mirovek zeytûn xwariye, gotiye himberê min reş bûye. Ya helal. Ha, binêr şopîner. Va çi ye? Ha, va huner e. Ya me qala va tişta dikir ha ya. Ha, huner, hunermend. Ez hemî şopîneran re silavê xwe dişînim. Silav hurmet ji we re. Silav hurmet. Ser navê gurê. Hê dewam dike Xelef, çima te em girtin? Ê na bernama we ew qas bû, ew qas dem we hebû. Birêz Xelef, mirovek hebû çû Afrîkayê. Ya xewê ji kerema xwe hema tu here Afrîkayê. Bes elo. Belê, şopdarên hêja, mêvanên ezîz, temaşevanên Gulfîncan TV. Em geştin dawiya bernama xwe heta bernamekî din bimîn di xêrê xweşiyê de. Dem baş, dem baş were.